خوش گهدار و تماشاوان هجات برنامه روجوا ایرو دل گلوانه. وزارت آبرگری ترکیه راگهاند کو ایرو و گوهستن علاوین موشکین S-400 روسیش بو ترکیه دست بیکریه. سیفروکیان ج روسیایی بشه یکم این S-400 لفروخانه یک لانقره دانینه. افتینگا با انقره نقطه یک مزن دانی. گنگشی اندنابینا ترکیه، امریکا و ناتو دجی. دانستاندنیم تایبەتی واشنگتن جبور ئەوەستاندن ئەڵەیکەفسنا تورکیە و رووسیا سەر نەکەفت. مەدیا ئەمریکا بگشتی ئەف بابەت گرت ڕۆژەبا خۆیان سەرەکە واشنگتن پۆست دیار کرد دەموا بریارێژ بۆ پەیوەندیین پێشەڕۆژیین ئەمریکا و تورکیا هات. پسپۆریە کالینە کو کرینا S-400 بجێهکردنە بان سیستەمین هەری مۆدەرنیین رووسیە لە وڵاتێک ناتۆ تورکیە دی انجام بربچاپ این نیینی دی پیوندین انقره واشنگتن و ناتو دجی بلیزه نها چاپ لسرویه کنه دی هلوست و سکنا امریکا چبه گلو روسیا کمینه خستنا پیوندین انقره و ناتو ده دور پیشن امریکا بریدنه هلوست ناتو دی چبه باندورا سیستمانو یا ازمانی یا ترکیه کارگریه دی قدا هرمی یا بچک بونک زیده تر ده دی بکه van mijaran û hûrgiliyên din di babetê de em dê li gel mêvanên rojevên îro ji stûdya me ya Stenbolê çavdêrê siyasî Müfîd Yüksel û stûdya me ya Diyarbekirê şîrovekarê siyasî Abdulkadir Aydin bigirin dest û binirxînin. Ji Diyarbekirê em dest pê dikin Silav Birêz Aydin. Beşê yekem ên S-400 gihiştin Tirkiyê. Gelo wateya vê ji alî Tirkiye ve çi ye? Türkiye duvarı sistemin xoyin çekide riyek nuş xore helbijart ditinate bigir. Slavures uzanın S-400 çend mehe münakaşavete ditin. Birasti Türkiye jiberede gava şerê Suriye şunde tekilitiya xwe bi Rûsyayê danê. Divê tekilitiyê de jî hinkî şoxlê hev jî bi hev kirin, şoxl jî bi hev kirin. Van şoxlê İraniyê, Rûsyayê û Tirkiyê ji bo li Sûriyê berdewam bibe. Divê tekilitiyê berdewama wê de jî hûzanin hem li Rojavayê de hem de Rojava navîn de dixwazin ev tekilitî qut nebe. Adı diya li Afrînê hûzanin Rûs hebûn, askerê Rûsê hebûn, ew Rûs paş derketin, dawiyê Türkiye çû Afrînê. Ev van teklîtê ji bo berdewam S-400 sendina wê wê çavê biryar hat danîn. Wê biryarê şûn de jî li NATO çuqa jî got ez viya yani endamkî NATOyê dixwazin evana ne de şoxlandin çünkü li hemberî wî de jî fe 35 sene ew fe 35 van tiyara jî hem bi ortaqî çêtkirin bi hevre çêtkirin hem jî ji bo sendinana wê jî hazirî dikirin. Evana jî ji bo ne de seknandin ji bo patrola de jî daxwazî çêkir. Di van patrota de jî Amerîka li hemberî Tirkiye got eger ji bo patroyê da tu daxwazî dikî ew çax S-400 gerekî nestîrî. Ama tekilitiya ama Türkiye ji bo Rusya berdewam be van muşeka mutla sendina wê biryar hatibû danîn. Ve sendin ya gavanîna Türkiye jî li Türkiye'de jî piskirek derkevil alî NATO'ya ya alî Amerika jî evana jî Türkiye yani ez wer difikirim nexweşiya wê berdewam bibe. Kek Abdulkadir niha Amerika ji roja yekemîn ve helwesta xwe beramberî kirîna S-400 destnîşan kir got ku dê dor pêç werine ser Tirkiyeyê. Helwesta niyênî beramberî vê rêkeftinê destnîşan kir. Gelo destpêkirina hatina S-400 û bicîhkirina wan li Tirkiye. Çi alozîyan dikare di navbeyna peywendiyên Tirkiye û Amerîka ji aliyekî ve her wiha Tirkiye û NATO de jî bilîze. Bi rastî di NATOyê de tu zanî endamê NATOyê yani Tirkiye ve biryara 400 yani S-400 hatî girîn di nav NATOyê de jî bi min münaqeşeyê bibe feqet
لهمبری ترکیه ج اندامی وره آویتن یا جی پسکرکی پر مزنجه درخه نه باورم یا امبارگو بمن سبه دسب رو پیشته امبارگو وره آخفتن بلکه وره گوتن داویجی امریکا هنک تشتال سر ترکیه بده سکراندن راستی. کک عبدالقادر ام دیوکرین گلته ام درباسی ام هر دمینن کک عبدالقادر نها ترکیه بخو اندامی ناتو یا ناتو دامزراندن آوی بخو لسردش بریا نیارتیا روسیا پیکاتیا نها ولاتکی اندامی ناتو وره چکین هری مدرن این روسیه ولاتی خو بجیه بکه سکنا ناتو دی چه به یعنی چه فکر براستی توزانی لسر یعنی لروجاوا امریکا پولیتیکای ترکیه هنکی همبری سکنی شغل خواه کرد به تکلیتیا و کردا هنکی ترکیه چپه جبوی سبه دسب یعنی پیش روزه ده ناتو جبو Türkiye ve S400'da münakaşa var ditin kirin fakat ve münakaşa da baver nakim ambargoy pri mezin ya ji endamtiya NATO'yu kirin bimin nebe çünkü Rusya ji duhazer rojahlata navin de ji bigre divya da ji bu psikolojik Kürt de ji hinki merev gerek baş bir fikre ev ji Amerika Ali Kurda sekrandiye jibo ev siyaseta Türkiye vereci de Suriye'de Rojava Türkiye dixwaze Rusya'yı kut nebe. Kek Abdülkadir niha Türkiye ji sala 1952 ve endamî NATO'ya her dem de nav hevpeymaniya NATO de wekî qereqolekî NATO برانبری روسیا برانبری بری وینا یکیتیا سوویتی پشتی و روسیا راوستیایه نها سیستم و ریخستنا عسکری آبوری یا ترکیه هر لسر نرخین ولاتین روجاوا بونه دواری عسکری ده گرید ای ناتو بویا یعنی ترکیه گلوی ریک نوش خورد هل بجیره به آنینا از 400 و پاشی ویژین و هاتی آخفتن که Türkiye'de bebe hevkari Rusya'yı bu çekirina az 500. Rastım. Yani Türkiye ne garaj Amerika bive o dve siyaseta daviye de dve politikaya daviye de teklitiya İran'ı o Rusya'ya nav Suriye'de Türkiye dixwaze yani çuqa pisgirek jî darî NATO'ya de bibîne, alî Amerika bibîne jî dîsa jî teklîtiya xwe ji Rusya qut neke. Ev dîtina bi sala çuqa jî di nav NATO'ya de cî girt, bi sala leşkerê xwe şand Qoreyê, çuqa tetbîqatê NATO çîbû tê de cî girt, li Afxanistanê ji bo NATO'ya de cî girt, li pir welata de cî girt ji bo NATO'ya. Fakat hükümeta ana, devleta ana ditenawan dixwaze alternatif ki li NATO'ya pêştir jî bibînin, ev jî Rusya dibîne. Rastiye ew. Kek Abdülkadir niha hin nirxandin hene di medya Avrupayê de di medya Amerika de tê gotin ku piştî xistina firoka Rusyayê li ser asmanê Sûriyeyê ji alî Tirkiye be. Rusya Tirkiye xistiye navkemînekê de. Navkemîna krîza Sûriyeyê de li Idlibê, li Efrînê niha jî rewşa S-400'dan li gora nirxandina te gelo Rusya dorpêçikil derdora Tirkiye bi rastî pêçaye xistiye navkemînekê de ev peywendiyên aloz di navbeyna Tirkiye, Awropa, Amerîka, NATO de gorû didin niha Rusya çiqa serkeft di vê siyaseta xwe de. Bi rastî dîroka Rusyayê merev gava bifikire Rusya
di dîroka xwe de heya ana têkilîtî wan û dewleta daîmî ne pir durust biye. Rastî ne pir rast biye ya jî pir baş ne fikiriye. Daîmî bi dewletkî re gava têkilîtiya bi gelkî re têkilîtî daniye tişkî mutlaka plankî programkî wî têde ava bike fikiriye. Diviya de Türkiye'de jî dixwaze pir zêde mesela çawaya bêjin li Afrînê, li İbrîdê Rusya pir zêde bi leşkerê xwe nikare wan dera cî bîne. Çawa dikin bi destê Türkiye ew grubê İslamî, tîbê İslamî polîtîkaya hem Rusya'ya hem Türkiye lûra pêş dibin. Lûra ew dixwaze rast bike. Türkiye jî yani ez wer difikirim gava pirsgirêka Kurd li kêdirê hebe li hemberî kîjan dewlet be dijminê wî jî be nexweşî jî dortê di nav wan de hebe dîsa jî dixwaze têkilîtî bi wan re deyne ev jî pirsgirêkî were bi rastî bifikirin di gava referandumê de jî Bîranê re jî ne rewşa we ne baş bû, bi Rusya jî ne baş bû, bi Iraqê re jî ne baş bû. Durumê feqet gava pirsgirêka Kurd hat ava kirin, ev têkilîtî bi wan re danî û bir pir jî tawîz dane didin. Hîna jî tawîzê bidin, feqet ev di pêşa Tirkiyeyê di pêşa rojê de jî pir zêde ji bo Tirkiye tiştê başî durustê ava nebe. Sibê dis Amerîka kare ya Ewropa jî dikare ambargo jî gava ava bike di aborî de jî Tirkiye pir bikeve. Ji xwe min dixwast ez werim ser wê babeteke ki Ebdulkadir niha te bi xwe jî destnîşan kir. Amerîka got ku tu ez 400 bikirî em ê dorpêçên aborî li ser te deynin. Ev yek bi zarê berpirsên herî bilindê Amerîka hata ziman. Ji Pentagonê, ji Wezareta Derve, ji Koşka Spî ev yek hate ziman. Dorpêçên Amerîka li ser Tirkiyeyê. Dikarî çi bandorê li rewşa aborî peywendiyên siyasî, dîplomatîk ên Tirkiye li gel Washingtonê li aliyekî her wehel gel welatên din ên NATOyê bilîze. Em giş zanin Amerîka ana di siyaseta dünyayê de pêş e. Di eskeriyê de jî pêş e. Bi rastî bi sala Tirkiye di nav NATOyê de cî girt. Ev çekê Tirkiyeyê ji sedî not, heştê not ê Amerîkan e. Bi rastî di aborî de jî têkilîtiya Tirkiye û Ewropayê Amerîkayê ji Rusyayê zêdetir e. Gava ev ambargo, biryara ambargo were girtin bi rastî hem li ser çekayê ava bibe çünkü ev 35 tiyare 35 jî bi hevreyê çêbikirana weka serok wezîrê Tirkiye jî got hejî bihaya wî jî got medaye dîsa jî nedan. Sibê disib tiyare em bêjin perçê tiyara bin, çekê eskerî bin, ambargoyê aborî bin, vana gişê werin avakirin Türkiye pirsgirêkî pir zêde avike. Dîsa jî texmînen yani alternatîfa wan min got Türkiye dibe Rusya'ya, Çin'e ya em bêjin Endonezya war hasıl van devletê em bêjin dünyaya siya şûn de. Ne vana jî pir zêde Türkiye gavake bikevur weka em bêjin herîkiye jûra zor pişta xwe rast bike. Kek Abdulkadir gel em saatê hinekî paş ve bi zîvirênin niha berî du sê meha bûn yani Serokê Amerîkayê Donald Trump bi yek tweetê ku dorpêçin gelekî biçûk beramberî Tirkiye sepandin dolarê Amerîkî beramberî lîreyê Tirkiye nêzîkî 7.5 lîreyan bû. Euro 8 lîreyên Tirkî derbas kirin. Yani ew dorpêçên ku gelekî biçûk bîn ev bandor li aboriya Tirkî kirin. Gava dorpêçên mezin niha birê de ne ev yek dikarî çi rolê li aboriya Tirkiye bike û girêdayê rewşa aborî jî her wiha li siyaseta navxweyiya Tirkiye bike ku di nav krîzekê bi xwe de ye ew jî. Rast yani çuqa Türkiye bêje jî di aboriyê de pir astengî tune li ber min feqet ne rast e. Yani wan roja di rojname Türkiye'de jî me
خوندن د تلویزیون د جمع گودار کردن Türkiye ketiye bandor ki aburi zede çünkü dibêjin akçe dibêjin ew jê xezîna Türkiye bankaya esasî de çavî xeber heya wira jî dane dûzanin banka merkeziye de jî em bêjin ortê de jî serokî wî ji iş derxistin yek gidin avetin dura derece abori derece psikolojik mezun heye fakat eğer de Amerika o Avrupa liser aboriye de ambargo ava bike bi rastî pir nexweşiye li Türkiye ava bibin li ser aboriye jî li ser tenduristî jî li ser hemî jiyana insana psikolojik mezunê were ava kirin eviya jî Türkiye ji binî pir zor rabe tabi daxwaziya gelê Türkiye vê daxwazî nafikirin jî sibê disib di siyasiyê de jî li îqtidarê bedelkî yani psikolojik mezun ava bibe texmîna min belkî jî yani pêş de jî ez texmîn dikim di hikûmetê de jî pir nexweşiyê mezunê ava bibin. Kek Abdülkadir niha bi kirîna S-400 di herêmê de proseyekî nû ya modern bi çekbûnê dest pê dike. Yani bi anîna S-400 Tirkiye rewşa wê ya parastina asîmanî dikeve astekî bilindtir de ev yek dikarî di herêmê de li gora bahweriyat li rojhilatan evîn heta bi welatên Balkan re ku ew welat zêdeyî wane endamên NATO bixwene Tirkiye, Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Romanya'ya gelo duwarê biçekbûnê de biçekbûnekî zêdetir di herêmê de dikarî dest pê bike bi vê pêngava ku Tirkiye avêt. Rasa gava ez 400 eğer Türkiye bistîne di herêmê de jî yani li Balkan'a de jî li Behra Spî de jî dewletê wî bi hingî jî bi rastî pir xweşkêf nebin. Çünkü yani bê NATO'ya gava bê NATO silahê bê NATO bin ew çak karin wira saz jî bikin karin sibê disib wana bidin şoxlandin jî viya nel hesabê Yunanistan'a, Romanya'ya yani endamê NATO'ya hesabê wanay. Ama alternatîfê em bêjin van çeka Patriot jî hebûn. Yani Patriot bûna jî ew çak di kontrola NATO'ya de bûn. Yani pir zêde pirsgirêk li dora xwe li herêmê li cîranê dewletê Türkiye pir zêde pirsgirêk derne diketin. İşte ev ez 400 sibê kontrol jî karin bidin şoxlandin. Yani em bêjin Yunanê sibê tuzanî di Qibrisê de jî pirsgirêk heye. Sibê disib di Sûriyê pirsgirêk heye. Di van pirsgirêka de van moşega eğer bidin şoxlandin ew çak pirsgirêkê pir mezin bi rastî viya dikeve aqlê me jî ew çak Türkiye û NATO jî belkî nexweşiyê mezin bi orta wan de çêbibe. Çünkü sivil Avrupa'yı da mesela Kıbrıs'e de Kıbrıs endamê Avrupa'ya du heb lûra şûne ji bo sondajêr dîsa Avrupa rexne kir. Ve ji bo çekê giran rexneyê mezin ve ambargoya mezin ve belkî jî werin hemberî hev jî bi rastî. Belê. Spas kek Abdülkadir ez derbasî Stenbolê dibim. Silav kek müfîd em rewşa kirîna mûşekên S-400 Türkiye jalî Rûsya ve qise dikin ku îro hin parçeyên giringên S-400 bi sê belafiran bi sê firokeyan gihiştin Tirkiye. Rojnamaya Washington Post di nivîsê dibêje ku ji îro pêde peywendiyên Tirkiye û Amerîka dê wekî îro berdewam nekin. Pêşerojekî xerab di peywendiyên Tirkiye û Amerîka de dest pê dikin. Nirxandina te çi ye? Belê. Eva çend sale mabeyna Amerika û Türkiye sermatî çêbiye. Yani mabeyna alaqay münasebeta Türkiye û Amerika hatiye hemame cemidandin. Türkiye cumhuruna çi cumhuruna mesela Suriye ko mesela Suriye awha qadexe bu tiştekî
mesele ki giring li Sûriyeyê terk et. Ji bona Tirkiye ji wî nexweşî dît. Ji bona wî orta Tirkiye û navbera Amerîka ve navbera Tirkiyeyê da nexweşî eva çend sale heye. Ama ev nexweşî çi kir li ser Sûriyeyê mabeyna Tirkiye û Rûsya û Çîn evkekî çêkir, teqerrubekî çêkir. Yani Türkiye ba pişkekî ba çû ba Rûs û çû ba Çînê li ser wî ittifaqê dixwaze bi wan ra têkilî çêke, bi wan ra münasebet çêke. Ev jî nexweşiyekî giring mabeyna Tirkiye da, mabeyna Hilfê Xerbî da, mabeyna Amerîka da çêdike. Ev dê barke jê zaf giring kir, zaf nexweşiyekî mezintir çêke mabeyna wan da. Eva çi hem ji bona Tirkiye, heta niha Tirkiye li ser Hilfa İttihada NATO'yê bû, li ser ittifaqa NATO'yê bû. Eva heftê sale Tirkiye li ser vê ittifaqê ye, ev qetandin hema pêra çênabe. Ev qetandin bi nexweşiyekî giring çê dibe. Ama Türkiye Başa kek müfit anîna sistema eşarsadan. Anîna sistema eşarsadan ku moderntirîn muşekên Rusya'ya ji bo NATO tiştekî macqûle, NATO dikare vê sistema herî modern qebûl bike ku li welatekî ku endamê wê ya werê bicêhkirin ku NATO bixwe li dijî Rusya hatiye avakirin. Belê NATO ewil da dijî Rusyayê ava kiribû. Hêjî mabeyna NATO û mabeyna Rûs da teşkile heye. Him mabeyna wan da rekabetekî mezin heye. Herçî Trump û Putin mabeyna wan binayê ewil nîne, yani binayê ewil riyasetê Amerîka û Rûs nîne, pişkekî bi hevdin girtine, bi hevdin ra ew kirine, nîzik bûne, nîskê hevdin bûne. Ama dîsa bi awê NATO, bi awê Hilfê NATO û bi awê Rûs melivlê dinêran me beyna wan da rekabetekî mezin di nava Ewropayê da jî heye, di nava rojhilata navîn da jî heye, di nava Tirkiyeyê da jî heye. Ev mesele, yani Türkiye, yani standına Türkiye evan füzeyan S-400 evan nexweşiyekî mezin dê zeftir çêke, îjan ev nexweşî dê bi salan devam bike. Yani eva hema ama di nava Tirkiyeyê da jî, di nava dewletê da jî ew ki unsurî, yani ser siyaseta unsurî, ser siyaseta Avrasya, ev teşkilat niha zaf ew ki aktiv e, ev teşkilat zaf feale, ev teşkilat Türkiye dixe hema ber bandora Rûs û Çîn o ji Xerbê dûrtir dike, ji Amerîka dûrtirken mabeyna Türkiye û Amerîka xiraftir dike. Kek müfit min dixwest ez vêyekê bizanim ha opozisyona Tirkiye bi awayekî eşkere li dijî kirîna S-400 derdkirî her îro peyvdarê CHP Öztrak destnîşan kir ku kirîna S-400 ji bo pêşeroja Tirkiyeyê ne pêşerojekî baş e. Gelo ev yekdikarê di siyaseta Tirkiyeyê navxweyî de jî pirsgirêkan durist bike. Bele. Ev pirsgirêk ji standina kirîna wan S-400 zeftir giringtir e. Türkiye li ev heremê xwe da, li Ewropayê da, Belê. di Asyayê da, di rojhilata navîn da, bi Rûs ra û bi Çînê ra hereket dike yan nîskê Xerbê, siyaseta wî nîskê Xerb û Amerîka dewam dike. Belê. Eva ew ke. Yani eva rê daha da ew dibe, cihê dibe. Belê. Yani Belê. ev giringtir mesele, krize giringtir eva ya xwe. Belê, spas birêz mezin Müfit tire, Yüksel, Tirkiyeyê wan. çavderê siyasî Ez goş çarşıda- İstanbulê tilgelme bûyî. Spas Abdülkadir Aydın, çavderê siyasî goş Diyarbekirê tilgelme bûyî.
تماشاوانین هجاب بی آوای مهاتن داویا برنامه روژوایی رو حتی برنامه یک دنا روژه